Dezgeha Bedael berû aştiyê berdewam in û bi alîkariya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava û Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûrî û Hevgirtina Jinan workshopek bi navnîşana Varistin û Çareserkirina Berberiyan bi rengekî aştî li nivîsingeha Yekîtiya Xwendevanan li Girkêlegê hat bikaranîn. Ezîz Garis endamê Dezgeha Bedael wiha xwe da nasîn. Em dezgeha Bedael ber bi aştiyek berdewam di Sûrî de, dezgehek Sûrî ye. Em li herêma Cezîrê li Rojava kar dikin û li beşên din ji Sûrî yê ku azadkirî ji rejîmê û ku DAIŞ û Cebhet Nesra jî tê dibin. Em bêtir li ser têwatkirina saziyên civaka sivîl kar dikin û meseleyê lêkolînê em li ser kar dikin yên ku girêdayî saziyên civaka sivîl. Piraniya karê me workshop in. Li ser pênc workshopa, şeş workshopa em kar dikin. Yek jê ev a min Girkêlegê ya yekemîn dest pê kiriye. Li ser veristin û çaleserkirina berberiyan bi rengekî aştî. Li vê dê em karê me li vir li Girkêlegê de dest pê kirî li Dêrikê em li Amûdê kar dikin li Serêkaniyê. Karê me bêtir bi van saziya re ye. Bi rastî sazî jî dan û sendnawa me re Heya niha em encama yê baş dibînin ji ber ev nêzî 20 workshopa me li herêmê çêkiriye. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava spasî da Dezgeha Bedael û pirsgirêkên di pêşiya workshopê de anîn li ser ziman. Em wekî Yekîtiya Xwendevan û Ciwan Demokratî Kurdistan Rojava me pêşwaziya Muesesat Bedael kir. Korsa me bi navê Hel we Tehwîl Nizaat Turuq Silmiye cih li bajarokê Girkêlegê bû. Bi alîkariya Tevgera Ciwanên Kurd, Îtîhad Nîsa Kurdistan, Îtîhad Nîsa Kurd fî Sûriya. Dewra korsan me ji roja yekşem heta pêşem, îro roja dawî ye. Korsa me piçkî zehmetî tê de hebû, lê fêda me gelekî tê de hebû û înşallah karê me pêşerojê dê berdewam bê. Dezgeha Bedael jimarek workshop li çend bajarên Kurdî û deverên ku rêzgarkirî ji desthilata Sûrî pêk anîn. Piraniya wan workshopan li ser têwankirina civata sivîl kar dibûn û hin pirsgirêkên lîkolînê. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.